Merhaba, roş baş. Kazê carkî îro vîdyogek ez ê Kurdî çekim, kamê mezên ka çavê çêbê. Hûn xêr hatin ser kanala min. Ez îro Chemnitzê me. Chemnitz yê Almanya hemû cik zanin zaten ku dere. Em cem hekela Karl Marx'in hûn bînin. Şansê min hinek piş min hinek pena hene. Ez vekê ez kam hemel vê derê bigirim. Ez kam çi ji we bêjim. Ev heykel ser doğumguna Karl Marx zane vî bajarî sala 1953 doğumguna wî bû. Bû 135 salî û navê vê bajarî jî ji Karl Marx re bavê komûnîsmusê belkî hinek hûn zanin. Yê nezanibin jî vî zilamî yanî ev zilam çi bû? Ev zilam tarîxa insana de yıldızekî yani tarîxê ye. Karl Marx ama xwe ne ji vê derê bû ji bajarê Trier. Ew jî nêzîkî sınırê Fransaya û hingî DDR vê derê zamanê ga sınır bû Almanya bû DDR û BRD. Ev bajar ser xatirî wî ji bo wî xistine navê wî lêkirin. û qusûrê nemezên Kurdiyan belkî piçikî zor bê lê heta ji bo re ez ji wer bijim me hazîrî nekiriye wilo got ez ê hema ku Alman bijin spontan wilo me got kamê vîdyogekî ez ê Kurdî jî çêkim. Normal ez yê xwe Almanî çêkim. Almanî ji min re siviktir e. Kelimê wê bêhtirin ji min re qolaytir e, rehattir e. Lê ez kam çi ji wer bêjim erê sala 1818 Xwedê da ev zilam bonê xwendevan bû, textûriya xwe kir, piştî textûriya xwe hate Berlîn. û piştî Berlîn hingî bin hikûmeta Preußen de bû, bin yanî Kaiserreich bû, anikom bêje kral bû, dîktator bû, wilo mukarê bêjê. û ez çi dî ji we re bêjim? Erê heft zarokî wî hebûn, heft zarokî wî ez bêjim Xwedê ez nizanim ez bêjim çar mirin, sê man, sê keçikî wî man. û ev zilam heta xwe de yanî mukarê bêje hemû tişt dît. Hem xwendevan bû, hem şêrvan bû, yanî zamanê xwe de jî gelek hej boksê û tiştî wilo dikirin. û ama ji hingî ber hikûmeta Preußen ji vê derê baz da dixwast bibe profesorê Unîversîtekî li Berlîn lê nikarîbû çünkî opozisyonekî de bû yanî qarşî dîktatorê de û hingî ji vê derê baz da çû Fransa, ji Fransa baz da çû Brüssel û ji Brüssel sonê çû Londonê me. Ev zam heta xwe de heta sax bû ser işçiya re kitaba wî manîfesta wî yani navê kitaba wî ya mezin manîfesta. En dibêjin kitaba wî piştî İncîl û Qur'anê belkî dinyayê de ya numara sê ya çar e en kitaba wî gelek hatiye çêkirin yani tûkin kirin. Ez em Kurdî tûkin çi jê re bêje lê yê fêm bikin fêm dikin înşallah. û ez çi dî ji we re bêjim? Ez kam ji wer bêjim ji baz da çû Londonê heta sax bû mal Londonê jî û ev zilam yê kitaba wî ji ber ser pira û heqê îşçiya yani heta xwe ser tiştî wilo sekinand û heta xwe de vî zilamî xwe şansî wî pira nikarîbû yani hergavkî deyndar bû, hergavkî tiştê xwe difrotin, ama hevalkî wî hebû, navê hevalê wî jî ez kam ji we re bêjim Friedrich Engels. Wextê hûn carna bînin anka vî bajarê Chemnitzê hûn bînin wilo sê zamanê DDR de an li Moskawê jî wilo navê sê zilama mezin bûn yanî fotoğrafê wa wilo mezin bûn hinga meşt kirin yê Karl Marx bû, yê Friedrich Engels bû û yê Lenin bû. Pişt re jî yê Stalin jî xistine nav de yê Stalin em yani nikare bêxna va de. Normal sê ne Marx, Engels û Lenin. û hez karim vê ji we re bêjim Kurdiya min qusûrê nemezin heta ji min hat piçikî bigazê ji we re heme bêjim
هكا كفا وجيرة وري هكا هم ألمانجا بخوازن از فيديو ياد دوي از ألماني تشكم وصورة من نمي هكا وصورة نمي زينن از بجم بلكي ديزا كفا وجيرة وري من خوشيدا